Rûberûbûna rêxistina teroriya DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Kurdan û Pêşmergeyên Kurdistanê berdewam e. Gol gor zanyariyên Lîwa Ebdulqehar Mecîd, fermandeyê hêzên Pêşmerge li Kobanê, got nêzîkî 50 ji sedî ji Kobanê niha ketiye destê Kurdan de û di pêşrewiyê de ne. Got ev çend roj in şer tund bûye li aliyên Başûr û Rojhilat û ziyanên mezin digihin çekdarên DAIŞ. Îro hêzên Kurdan pêşketin bi dest xistin li derdora rêya gundê Tirmîk û navenda Roşenbîrî û meydana şarewaniyê û bazara Hal. DAIŞ jî bi hemû karînên xwe hewl dide li ber van pêşketinan rawestê, got çek û teqemeniyên pêşketî ji Minbic û Reqaî na. Wezîrê Bergiriya xwe rê kir Kobanê, lê di encamên şeran de ziyanên mezin digihin rêxistinê û têk dişkê. Û li gor zanyariyan emîrekî DAIŞ bi navê Ebû Mihemed El Tûnisî û çend çekdarên din hatine kuştin. Firokeyên Hevpeymaniya Navdewletî jî ji sibehê de li ser esmanê Kobanê difirê bê ku êrîşê bike. Tê zanîn ku bi hatina werzê zivistanî baran û mij di hêlê şer û pevçûnê bi şêweyekî qutqutî derkevin. Ev e nêzîkî du mehan e DAIŞ hewl dide dest deynê ser bajarê Kobanê û di encam de zêdetirî 300,000 xelkê bajarê Kobanê koçber û penaber bûne û ta niha jî nêzîkî 2000 kes li ser sînor mane ji ber nehiştina hikûmeta Tirkiye bi derbasbûna wan. Bo programa Ark Bahar Derwîş.